Seyda ma de çi keyin? Em li vêrê hevalên Mehmûd Êzidî bûn. Bon Mehmûd Êzidî wextê hatî bîdayetê hate sevê Konyahne bi Gopalî. Ê bi Gopalî bû. Mihîm ez çûm gehiştmê li wêrê li gelekî axiftîn bariya wî bi min hat. Gote min min bebanî. Ez robûm wê şevê min bire bonî teslîmî bûbê nizorî kir. Nizor bonî yekî digotê Salihê Şemê yê sax ew jî. Ew wan vêcar ji wêrê wê ve derbazî nav Êzidiya kir. Da hête wêrê ew da hewilkene vêrê Xalid bû ew destekek me hebûn heval wêrê Do îne vêrê li vêrê em do hewilkey newê betir wekî zincîrî lê hot bû. Xwedê Seydo yo me çi mal û eyal me nebûn. Yo me hemû pêşmergotî bû hema fetre bûn do çîne vêrê do heyne mesela no berbo jûr ya Tirkî do heyne menteqê ema ev e. Me çi şûl û mûl wara ne kirin ku mal hebin malê li wêrî jî bi xwedankirina xwe vet mehtil bûn. Seyda wî wextî ez Omer Mevreze bûm. Bes Omer Mevrezê me tu zanî çawa bûn. Mesela ev quweta me nebû ema sê mirov bûn Mevreze bû. Dabê neteve teslîmî te mana Mevreze bû. Seyda ya şerre û kemîna ew ya mustemir bû bes wextekî teqrîben Zirûf gelek berfireh bû. Berfirehî çi bû? Herb li mabeyna Iraqê û Îranê zirûfê me jî berfireh bû. Rojekê Mala Remezan ne wala Silo Xidir bû. Silo Xidir mesûl licne bû. Wala coban firê kire çûme wîrê. Gote min bira berqiyeka bû me hatî li Îranê diçine sîlehî. Me jî got diçîn kora cî me ne çi ne? Çend dê çawa çîn gotî tivêtin nav miletî bigerin dewara xirken û biben û herin. Em jî nav miletî geriyan wel me 18 hêstir lêk dan. 18 hêstir em 18 zalam jî gel çûn ne şeraza û me nedîtiye firêke welam çûne Îranê. Çûne Bêrkimê. Çûne Bêrkimê Mekteb siyasî li wî bû, çend rojeka mayne li wî rê, gote me, Bira tu du mirova be, diçine rojan an zêwe li def Îdrîsî vê wereqê dê te nebê. Wala me jî wereqa xwe bir em çûne wê rê, wala gotî sibayî wene Şêxanokê. Wala em çûne wê rê me bere xwe daye, howinek daf me, Pa sîlehê me wî wextî ev bûn me çêdî pê çênebû û bozûkek. Xwe be berkey jî nîne. Wala em zivrîn hatîn. Em zivrîn hatîn wextê em hatîn bû mal. Xwe li bêrkimê befr û borana li me kir û bû tengovî. Me jî 20 kîloyekî torî gel me bûn û şekir û top Uxi. Wala em hatîn hevalên me ji robûn welhasil em gehiştîne bin Çiyayê Reş miqerê Doktor Seîdî. Em wala mayne li wêrê firavîn wan da me hinde nan. Me li wêrê nanê xwe xwar. Me xatira xwe jê xwast. Me jî got orêf me me negotê hinde nanî bidene me. Em robûn hatîn ew deşta Berazgirê me xilas kir mexreb tarî bû boranê lê kir. Boronê lê kir, gehiştîne wê tel'ê befrê lê kir. Hatîne mam reşa xwe befrê da çûkit me re. Dê babo kada pirsyara mixtarî bikin belkî me bi hewên çûne mixtarî, mixtarî got babo qereqolê di vêrê de mala ma di mala min xirab kin. Babo bi xwedê tê heqî. Wala rêkek nîşa me da em jî hatîn gundekî ez bê min digotê Zêtê, Zêtê bû an Êgdilbê bû. Wala em çûn şikeftek me dît û çûne di wê şikeftê ve boran li wîrî borana tên. Du roj em mayne di wê şikeftê ve. Seht keynê orê me jî mal be boranê xwe dindik nemaye dewaro jî orê me yê xwarî. Wala em jî mayne li wîrî seyda em mayne birçî yanî hemû ber ço ye. Dê wilo bênekî me berê xwe dayê çavê rojê derket, em rabûn, me dewarê ji xwe kêşan çi bar û filan nînin. Em miqdarekî hatîn bira hevala got bi xwe em ketîn, em ev şeve dê li vêrê bîn. Wilo me ji agirek bi xwe dolkekê da helkir em mayne li wêrê heta bi gespê de. Spê de em robûn cara ku dî diketî ne rêkê rêka saetekê bûne rojek. Ji birsa de min eşyan bên. Wala em ser ketîn baskekî berê xwe demê ev wextê rojê bû êkanekî berazî hat. Min hizê kir mala kalbara eve çêleke Po pîçekî ji min dîr bû. Walo paş min berê xwe da ji nav kursiya derket serê xwe bilind kir bo bola ve beraze. Walo min telqeyek avêtê walo min beraz kuşt. Min berê xwe da hevalên min hatin vê govê gelek ji wan sax in. Hecî Seîdê me bû, Şêx Seîd Se'o bû Şêx Seîd ev ê pisma min Şêx Elû em gelek bûn. Walo hemî hatin kuro mala te te çawa hû kirene tu bo bo gotî po ma a eve Şêrwan yo li bêrî û Ribîa û Hikmet kura mirîn ji birsa da. Got po te avê te çi min got walo min kîviyek kuşt. Hey bîje bi xwedê min got bi xwedê. Got zî kire hevalê xwe gotî were kîviyek me kuşt. Wala hema rabûn me dar xir kirin û hon nebîrê wala dê herin kar yî li bîra hine bes me ne vekuştiye got ma bû çi dê vekuşin dê xûn. Ro çûn got kura ve beraz de kuro bînin mal xira ma gava beraz ge em yê xilas bîn. Wala berazê me înan de be û girî xwedê heta spê de bes serik ma. Wala cara ku dî pêt me rê girt em miqdarekî hatîn. Wala bo roja paştir me bere xwe da yekî dî li qama dî gazî me kir. Kuro te xêr e got bira ez kî şîranê hatîm û ev hêstira min di vêrê de çû barê min mala erdî. Bêje bi xêra xwe min bibe. Me ji got mamo eke dê nonî de me wilo dê barê te bey neke min nonî nede me mo dê tu çawa beyn em yê diketîn. Got babo dê nonî de me. Wî jî hîle li me kir. Wilo cima em rabûn hêstirek bû bir û barê wî lê kir înan dewêrê sê non û pîvazekê teyn. Em 18 zelamîn ew jî du ne. Ji ma dê çi lê keyn? Wilo me jî hema her wî govê her nonê xwe xwar. Ma hema hey kîş me hinde negeşt, ê feqîro çi negeşt da wan. Dê pa çi bikin, çi nekin, bi xwedê em dê mirîn, heta digehîne nav zêborî em dê mirîn ji birsa da. Gotî dabçîne têr û şingêra em hinde hariba dikevîn li wîrî nû kes dor depon heye. Dê baba em hatîne têr û şingêra wala li wêrê bira bû ne beregira gundê çîne beregira em çûne beregira negeştîne têr û şingêra. Dima mo ew harib kêrê ne goteke îşwe bêt û du hêstira beyn dê çîn du saetî dê dê gehîne dem. Û du saeta dê çend got erola. Diya jî dê hên got e. Eve çar saet. Û saetekê jî po hedê min jî li min eve pênc saet bi xwedê dê mirîn. Û bi xwedê çi erdê ji vêrî nêzîk tên. Bo bi dê herin. Wala çûn bo berz pêde me berê xwe de hatin qozdankeka savarê ya înoy û hinde non. Dê bo ma eve bihar me xwe li sera çûne tu çi rima di çi dane me. Got wala got me gîskekê heye ke ber bib du dînar û nîva dê deyne we. Me kurboç we neyno. Gotî po me neyno. Wala me jî ama wê şevê nan û girayet xwe xwarin berz pê de bû. Salih Bîrî xwedê jê razî bî şehîd şehîd bû gel PKK. Got em bira ma em çi bû têştê naylî min got em vê govê mirîn têşt kenge. Hema her çi bara wî gehiştê heykî bara wî bidê bila bixwin. Wala me xwar boz pêdem rabûn bira dê ketîn dê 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 em hatine têr û şingêra xir gîzin hindî li binê gîza digerîn xwedê xwe êka pîr ji me nedît. Bi qada sehkêne van dehla çi hinara çi tirî digeriyan ber dorê dikir nêrî ne ema zevgê xwe dikirî neki nêr. Dê bo şe sala bo çi bikin ku bira min niza. Dê mamo were ku ew harib kêrê ne wala ew şê nosere vê bonî wala çûn. Gotî çendê min got xwe bêşta bîzî nara bînin em dê mirîn. Wala çûn gîşkekî na. Got bira gotî ser û pê ji bo me ne du dînar û nîva jî dê dene me. Min got bira ser û pê bo wan. Gotî min got mêlak jî bo wan. Û sê kîlo di goştî jî bidenê. Wala em ji ro me gîşkê xwe vekuşt û hema goşte çi nan wan nînin. Wala hinde goşt me wekî qelgê lê kir xwar û herçikê wî me kelandin xwarin û ji pê dem robîn qozan ku me ya me rast bî ji dûnî. Wala me ji gozî kirê hatin qozank bi xwe bir. Em ser ketîne çiyayê Şirînê hevalekê me gozî kir got te xêr e mamo? Got werin wala ev hêstirek di vêrê de çû. Çûkêrê got bi xwedê xwe çû têr û çingêra tu wî çiyoy da çû xwar. Werin da biçîn sehkeyê min got çî sehkeyê çilê key. Hema ya çû û jê bibe. Wala dê bi dê seyda axir me kir em ê rojê hatîne ser avekê çiya şirînê re. Em genç tîne bêrê. Em neşên pirê ve biçin. Wala bo roja paştir em hatîne şinyê wî gundê Zêboriya camêra gelek harîkariya me kir, nan da me û qedirê me girt heta bûye spêde, wala spêde me xatira xwe jê xwest û em hatîn. Ha em ketîne vê mişkîla hinda mezin, yanî vê hereka kurdî xirê hindî vê bi serê min nehat ji birsa da. Zirûfê me gelek xweş bû, berfireh bû. Ji bo berfireh bû, herb mabeyna Iraqê û Îranê çêbû. Em şon li gunda birosîn, em şon xwarinê bixwin, em şon cilkê dixwe li sekaniya bişon. Bes berî hîngê mesela teyara helîkopter hinda bi serê me bû. Mixawî bi dî me vebûn, tamşî bi dî me vebû. Salekê berî hîngê bû, Silo Xidirî Gote min gel şîmolî here bene leqê. Silû jî gel me hat. Em çûne leqê, em zivirîn. Wisa çêbû em jêk vebûn. Silû cido çû, ez û şîmol ketîne li gelek. Em hatîne vî gundî ji me wê ve sorkê. Sarma bû, befir erdî hebû. Şîmolî gote min eke te gûr bo vê molê çay dabû me. Cemaetê Çîmolî hemî mabûne ji derve. Yên me jî deh dozdeh bûn, ew jî mabûne ji derve. Ez û ew û Xiyas em mabûne li jor, em çar pênc ek bûn. Îno min jî gote xudanê malê min got xalo çayekî bide me. Îno gote min bira me hind peyale nîn. Kuro min got nedayê di kolana hema bi devî. Îno got xwedê me hind peyale nîn. Min jî gote xwedê hilûn da biçîn. Em hatîn niha li vêrê mizgeft lê bû, wala em hatîne vêrê min got tê da biçîn çay çêke. Got gundê nivistiyek dê kê şiyar ke min got ne dê çîne vêrê. Wala em hatîn qorkû peyale ew nan û hemî tişt li mizgeftê bû. Me çay çêkir û çayek vexwar û min got tê da rabîn. Got ma bo çend bênekê li vêrê nanivîn, min jî got ne min devê hikmetê da li vêrê û neke tiştek çêbîn. Got em çûne xirabiya. Em çûne xirabiya li wêrê em nivistîn heta bi ya spêde, spêde wila em rabûn tevcîh bûn nav gundî me tişt xwar. Mixtarî got şimal got û gotî tu naçî bo firavînê dê mêvanê min bî û diram min heywanekî vekujim. Şimalî gotê bila min gotê no. Şimalî got bûn û min got şimal. Malûmatên me xiret bû hikmetê çûn. Bi xwedê evro ke teyare dê hêne me. Wextê min behsê teyara kirî gotî pa bira hin dizanin. Wela em rabûn em çûn. Em çûn çûne gundekî şûrî wê ve digotê bihêrê mala min hîngê me bir eyalê xwe min bir bû wêrê. Wela Min gotî bira ev e pênc mirov bila li gel te bên û ez dimîn me li bêrê me mew'idê li gel Silo heye. Wela ew pênc çûn min berê xwe da ji Silo hat. Gotî çilê hat min got wela şîmal çû. Got çû dê baş e. Wela em hatîne gundî Seyda li mala me Silo jî dersokê xwe dane bi jinka û got bo min bişon. Wala dersokê tu şiştin û sopa helkêye ez ji bo ber derî min berê xwe daye. Bo bola hene seyareka cîşî ema kete şari'ê hat. Û zivistana befra li dinyayê. Paş min berê xwe da baba ber lofa nazivirîn. Wisa rehet diya tên. Min gotê hilûm xwedê teyare hatin. Em rabûn rexêl bihêrî ji xirte rîtin seyda ma di kî ve çî. Ema moy nedixwaniyo ve. Teyare hat ema di doda te wê qesîlê. Gel doda qesîlê şer ew çî dîne. Ola paş niza aqil wî nebirî me hindî firîborî da çû. Ola em çûn ji xanî derketin çûne nav povgêt wan. Ferra ku dî zivirî paşî çû. Ola em çûn me xwe li wê betanê da hinda ko ji hevriş da hevtiwara rabûn. Teyare jî wela ha nexirabiya. Wana xirabiya em mayîn heta bêje bi vî wextî pîçekî zîtir em mayîne di wan hevristoran neşîn derkevîn. Em bûne deh pozdek. Silû got em ê çi bikin? Yekî li wî gundî kerek hebû haşa û ew bi xwe pîçekî aqil sivik bû. Min got ez diram çim kerî wî berdem. Ew wî kerî gel te berdabû îlle do hête xirabiya. Gotê min got ew dê çît ker dê çît ew dê çîte kerê xwe em dê hosa zanîn. Got dê bila. Wala min dersokê xwe danane dev dersokê min jî sor bûn. Wala ez çûm min kerî wî berda û kerî kire xwar û wî berda bi dîve dê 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 wala xwe hate xirabiya. Wala ew jî hate kerê xwe pirsyar kir got wala cêş hate vêrê ber çi qusîrî nebû ema xweş mirov bû got çi denga kesê nekir wala çûn. Wala em jî şinî Zivrîn hatîne gundî me şîv xwar û deqelê xwe rakirin û em çûn. Bûna pêketiyê fikrek kete serê min. Teqrîben xelalek mabeyna min û cemaetê de çêbû. Cemaetê biraderê partî. Ez jî hema êciz bûm. Ez hatim. Ez wextê hatîm min îtîsal Rosan Ozodî kir. Min ne niyosî. Malimek vêrê hebû, êketî bû. Xelkê Silêmanî bû. Nobî serdar bû. Ez hatim îna gote min ez çim li Rexîdî wextê ez çim li Rexîdî ez ê tîsalê pê bikem tu bibînî. Min got wela ez hez dikim. Çû vîjo min nezanî birqiye bû lasêkî bû çawa bû muhîm olim berê xwe da rojekê mala me mêgehelê bû bo me gund berda bû vêrê olim berê xwe da zalimekî jûr da têt ez ma min berê xwe da sîlehê wî û yê me êkî nîne. Ola min silav kirî silav ji me girt gotî mam tu ne filan kesî min got belê got wala pa ez ê hatî me defte. Wala ez çûme dev ez wî wextî Muawin munazime bû. Cîgirê munazimê bû. Şêx Elo ew pêşmerge bû. Min jî gotî baş e. Wala em çûne me axiftîn îna gote min divê tu Ozodî bibînî. Min gotî bila. Wala re min çûm. Ez çûme dev yanî ne mesulê di vê govê bûn. Însanekî nefs biçîk Însanekî mihteram çawa tu hez dikeyî wisa. Gerek keyfa xwe bi mîna bi xêr hatî û ser çava û filane û min jî gotî kak Azad ez jî hatîm dibime yeketî. Wextê min got ez hatim dibime yeketî ma berê xwe dayê minazime û şinî re bî çitevîrî îhtimala siyasetek tê de bî. Gotî dê bila em xêrana te dikin û hema here mal heta em coba te didin. Wala sat me mal çend midekî wala coba min firê kir ez çûm wala 12 xedare dane min. 12 xedare du orpîç bi keşiyay. Rizgar Elî mesûl Omer kerd bû wîrê û Şêx Simohîl evê zî dîş mala bavê Şêx mesûl komîte bû. Wala em çûne wîrê û keyfa xwe wîna û gelek keyfa wan hat em man. Muhîm dê û dê û dê heft heyva heşt heyva ema şibet mirovekî tecmîdkirî çi wacib nedane min. Wala piştî heft heşt heyva ew bû şerê Konî Mosê û ew çêbûn Comîrî oqlî ji me birî. Wala gotî ku were vîrê ez çûme vîrê û kîtab resmî ne hema li nik xwe dana da çîte mekteb siyasî şinî da dibirî. Wala gotî baba bebe derka te hate ve omir kerd. Teqrîben ew sora ecîb girtî bûn çawa bû omir kerd. Wala mayne li wîr min dayikî Şêx Çimohî Loda. Loda. Ewil Xusrû bû. Xusrû nizanim çi kir. Xusrû çû berze bû. Çû niza kî ve çû. Wala Şêx Çimohî jî Loda. Muhîm hema kamil selahiyet dane min. Wala man û li gel Azadî wextekî wala min berê xwe daye debanceyeke 8.5 bûm firê kir. Wextekî xedareka rikêb hediye hingorî firê kir û gote min tiştê tu hez key jî ez jê hazir im. Wala fetirekî me û me li gelek şûl kir. Me bodîniyo jî dest avête kutlo kutlo nê kutile ser girê da Azad neqil bû. Ne ne ew zirû bû ku Azad ji bodîno biçîn û êketî bo neke çi Azadî dî jî şibet Azadî hebin ku firêkete bodîno bodîno çêket. Xwedê Seyda kesê nezanî çawa bû. Hema wekî hewak ya ku hewak nû ne kesê gul dengê werpîçî bû, ne gul dengê topê bû, hema bû hişên û hema me berê xwe dayê hema xir kirine serek. Hema bi desta wekî tê şikevka xir kirine serek. Erê wala. Bêje bû bo ji ber hoşî girt û çend misteşar girtin. Partî Manî me monê îzo ew xwe neşir kir me filan misteşar û filan girtin. Piştî hingê hindî hatin û çûn Azadî got evet ez teslîm nakim. Xwedê wî wextî Seyda wî wextî tu çawa bi xwe daxwazekê ji Xwedê bike yê ketiya wisa bû. Dizî nebû. Tu mesûl bûy wextê çûne ribîekê tu do berî kê çî. Çê nedibû te got bo pêşmergehekê û vê bide min. Wellahil ezîm birayê Xusrû, Xusrû mesûl komîte bû, gote xwarzayê xwe biçik bû hindî sabirî wan. Got hinde avê Xwedê wekîle tercmît kir deh roja tu vega wî jê vekir. Got çawa tu dibêje pêşmergehê avê. Ebed. Mesela tu çû berîkê an hîmayet û hela hela ev sohbete nebû. Ema kesê nezanî ka kî pêşmergeh e û kî mesûl e. Xwarina me pêk vebû, Azad bi xwe bêmete rehmetî hate tevmil sêrdera. Wextê cimaetê heresî çêkirî nivîsî îno got ka wereqa heresî ye. Wextê wereqe da vê berê xwe da ez ew her du tê de ne. Îno got ku heke ma em ne pêşmergehîn. Îno got bû seyda. Îno got bi renge we barî bi me nahên. We barî bi me hetka nahên. Îno gotî bû gotî navên me heresiyê de nînin. Îno got seyda Em çawa heresiyê bi te bigirîn? Îno got bi Xwedê we barî bi min hat lewa hin heresiyê bi min agirin. Ka bi dene ve wela wî wereqeyekê nivîsî ez û ew her du man bû heresiya spêdê, sêdera. Min got Seyda heresiyê spêdê bi Xwedê nizanim nîskê bilên. Min got kake ez dizanim. Min got bo madem tu bizanî dirist e. Wela spêdê heresiya spêdê Xwedê wekî ez ew rabûy. Min agir kir heta min agir kirî û dar dayne bin ewî qazank şîşt. Wala qazanc me îno donan de ser. Min got Seyda bes ez zanim got te dora bide me bin. Quran ez nizanim çêkem. Got kake ew xema birayê te. Ewî bû me nîşkilêna. Azad Hewremî. Mihet Hesenê birayê min Royî Celalî em çûne gundekî nav doçka şev bû em rabûn. Ewî derso kêşa gotiya min e wî kêşa gotiya min e. Û di êk dersûk bû. Wala heta em çûne bine ciha xwe min got babo dê êş wayê serkûr bin heta wêrê em dê her du dersûk koynin ji pêdê wan dersûkê dixwinan Yasin got belê. Wextê ji pêdê em çûne wêrê Roy Celalî îna gotî ka were Mihed Hesen çû wêrê got çi? Got ku heke eve 25 dînar heqê ezmanê min got şivîdî min îsaca te kir ez jî Mihtacî aqûb heme got min got ders û ku min e û ders û ku min nebû. Ne ev mesûle bûn Seydo. Ne ev mesûle bûn. Wellahî Rayî Celal berî te hicîn dikire ribiyê. Eke eve bûne bira bes eve nebûn. Fadilê Mam Celalî hende hindî tu bêjî tu ribeka wê nabêjî. Mam Celal gel biçikayê biçik bû. Gel mezinayê mezin bû. Siyaseta Mam Celalî Emrîke pê ve mehtel bûbû. Emrîkeyê Mam Celalek nebû heke du Seydil Alemiyê Rûsî jî ket. Mam Celalî pare nediviya, Mam Celalî tema nediviya, Mam Celalî kuştina mirovan nediviya, Mam Celalî xirabiya kesekî nediviya. Bes mixabin Xwedê Mam Celal bo me nehêla û me çi Mam Celalî dî jî nahên. Carekê firikire dî min re şerê navxwe bi xwe ya tîp qeçaxî ez Mîsilê re çûm. Carekê hate dev min li Zawîte ewil wextê hatî em deh 12 mirovek wîr bûn serdarê me yê biçûk bû hindî sabrî bû. Wextê hatî gota min tu nemirî min gotê ne. Gotî ça min got ma ez çi nakim ma dê bo çi mirim. Kire kenî. Wextê em çûyne wêrê xedarek hediye da serdarî. Û wekî dî horîkariya min malê de dikir. Horîkariya min bi xwe di malê de gerek dikir. Û gerek jî heşme dikir. Min şahidê hey Hemîd neqlekê me pir kiribû de. Hemîd Bîndorî. Wextê çû hedef îno gotê, îno gotî babo min mirovekê hey li bo dîna Ezîztirîn mirov ew e. Îno got ez zanim ke, got ke, îno gotî Simoy Spîndorî ye. Îno got ne. Got zê belê got ne. Îno got bêne Simoy li Xerbûkê. Îno got çawa tu niyasî? Îno gotî babo çend sal ez pêşmerge bûm gel û em xal û xwarzayê têkîn gundiyê têkîn. Ê gotî Xerbûk ye got ne Spîndorî ye. Ez gelek car ez çûme dev. Manê zewala Sedamî tilepê di Mam Celalî de bû. Nemana Sedamî tilepê di Mam Celalî de bû. Mam Celalî dizanî Mam Celalê çi dikin û Sedamî jî dizanî. Xwe heta efa me gunehên me em tawanbartir bûn ji ehzabê dî. Enfal manê navê wê li ser. Nexweştirîn tişt enfal bû. Wextê hatîn û em çûn ketîne di goreyê re 10-12 roj û biçikêt me ji têna de mirin û ji birsa de mirin. Erza xilas bû, hikmetê rexêt me girtin. Çi rêkê desthilatê me neman û yê revî ji me neman. Ew bû wextê em hatîn careke dî de zivirîn heyne bonçiya ji ber erzaqî. Em hatîne Meranê. Wextê em hatîne Meranê em wisa birçî bûn. Huseynek me ye hey xordayê me ye vê ku vê yê li Duhokê. Îna hat got xal min got xalo got bi Xwedê ez mirim ji birsa de. Min got xalo bi Xwedê ez jî mirim ji birsa de. Bes heke tu bi şêl kerî kerî bey çî bû me dûlkekê û vê bînî Dê çayekê çêkin. Husên çû da bi çîte kerî îno gotî xal were nebe ferdekê wariye. Wala me arê xwe înan de wêrî û Husên çû av îno me ça xwe çêkir me berê xwe da dengê telxwe hat. Ev çi ye? Got Sedamî efû da. Em ji ma serrêkî bûn. Spêdê Seydo min berê xwe da bir bire hatin. Geleka ji min gotê neçin, fayde nekir. Wala min berê xwe da Xalid hat, Xalid Bonî. Ew jî hate dev me got dê nan hebî, nanekî bidene me. Min gotê erê wala dê hebî. Ba ew ferdê werî me dît. Wala du roja siya me jî hinde nan li wêrê xwar û xwe pîçek muhafize kir heme çi pê çênebû bi çi erda ve biçîn. Daxwaza min bû am. Ev milete enfal dît, kuştina dîtî, talankirina dîtî, hemiyê dîtîn. Pîçekê eve jî berê xwe bidene miletê xwe. Heqî û neheqiyê, neheqiyê bidene vî rexî, heqiyê bidene vî rexî. Mesela ke vê govê bêjin pa hindek dibin biranê me Kurd da çi tarîx nîne ka kê çi kiriye kê çi nekiriye. Belê bira me tarîxa hey. Ez yê saxim dibêjime te were şoreşa Îlûnê ev e pêşmerge bû ya Gulanê ev e bû. Evî eva kirî. Tu dibêjî yê dî dibêjî em daxwazê ji van berpirsê xwe dikin. Ma xweşinî Qubad Talebanî an Mesûd Barzanî nayê sehkete faîla min ka çi tê de ye. Bilanekî mesûlê me yê li vêrê bextê xwe li me xirab nekin. Ev vana bextê xwe li me xirab kir. Evana xiyaneta li me kirî.